kesekî di jiyana xwe de hindek arezûyên heyîn. Min di destpêkê biryar da me nîgar kir. Nûkem biryareka diya day ew jî bi me nûjdarê çava. Ji ber ku berî çendekî mihêkê dileklekê birbûn û bi xwe hilgirtebûn û yên mirîşkê danabûne cihê wan. Min diviya wan hêkê dileklekê dan me bin balindekê dî. Belkî têşkê dileklekê bo min jî jê derketban. Ev karê xirab ku yê min kirî bû egerê wê çendê ku deyka leklekê li hêkê dixulgeriyêt li hemî ciha heta reniya befrê bi ser de hatî û her du çavêd xwe ji dest dan. Nûke ez bi guneha xwe dihesêm, da ku vê gunehê çareser kem, min biryar da bi me nûjdarê çava. Belkî bişêm ronahiyê zivirîn me çavê dileklekê ve. Welatê me Kurdistan pêdivî nûjdarê çava ye, ta ku xizmeta miletê xwe bikeyn, wekî Kurd dibêjin dara hişik sîberê nadet. Vê ça min jî nevêt ez dareka hişik bim. Sihet xweş. Evî gundî gencê bi xîret û wijdanê tê de heyn. Û ez gelekî keyfxweş im ku van tişta gulê dibim. Piştrast be, ew rêka te hilbijartî dê serkeftî bî tê de. Çinkî tu ji qutabiyên zîrek î û miletê me yê Kurd pê tivî xwendinê û zanînê ye. Tu dişêyî rînî kurê min. Zor sipas mamoste. Ew tiştê min bo hewe gotî baş encam biden. Gelî zarokê dixweş tivî. Hîn sibehî heta 27 Adarê dê li mal bin çinkî bêhin vedan e. Hîvîdar im bêdeng bin. Bêdeng bin. Ez dizanim hîn dê li cejna Newrozê gelek xweşiyê bin. Lê divêt hîn wanê dixwe ji bîr nekin û gelek şirîniya jî nexwin û desta ji xwendinê berneden. Hîvîdar im salanî bibîte sala xêr û xweşiyê bo hewe û bo malê tewe. Hii, Wezîreya mirî. Babo, bi çav masiya cêxwina liflivî? Li liflivî keça min demê sal nîbû dengê topa Newrozê hat û agir serê çiyayê me hilbû ew jî tê liflivî. Serê salê hate ve. Ê ev e serê salê hate ve û cejna Newrozê li hewa hemiya pîroz bî. Lê baş e gelî zaroka kî şewa dizanî nike demê çi ye ha? Ez nizanim. Ez dê rabim diyariya cejnê deme hewe. Ha, wekî baş e cejnane ye. Lê baş e destpêkê ez ê şê biçîktir dest pê kem. Ez pêdivî giyayekê nerm im ku bi kêr çareseriya çava bêtim. Ha? Tu bo min nabêjî ka Alan çi diketin? Ez nizanim. Arî dê ji virê çît arî. Da em jî biçîn hedef. Dara zirav û belgê biçîk, grovir û kesik hema dê eve bî. Çawan ya Alan? Ha? Ew çi kare te dike Alan ha? Silav hevalan, ez hatî me navê daristanê de da ku çend pêzanîna derbareyê ruxsara belgê dara wergirim. Belê, ev e. Dê çima faygehîn te te? Rastî demê babê min zanî ku ez yê hatî me girêdan bi pizîşkê ve, ev pertûke da min çunkî gelek pêzanîn derbareyê keskatiyê tê de bûn. Da ku ez bi xwe mifayê ji van pêzanîna wergirim. Ez jî hatî me vêrê ka dê çawa şên va pêzanîna têgehim. Em jî ji mala we tên. Me pisyara babê te kir ka tu li kî vê gotiyê di nav daristanê de em jî dîftara hatîne vêrê. Erê hîn bo min nabêjin ka tiştek çêbûye ma hîn tên wisa dîf min diyariye. Ne em ê tatîn bêjin ne de ka te xwe berhev kiriye bo berîkanê. Berîkane? Çi berîkane? Berîkana firokê kaxezê. Aha ya firoka! Hîn zanin ji bîra min çûbû. Bo hebêjim divê diyariya ev sala ya me bîtin. Çi? Çawa? Diyarî? Dê bo te bît. Ez sozê deme we ku diyariya ev sala bo min û bo Tanî û Avdelî bît. Çimkî em zîrektirîn tîmîn li vê re û hîn dê bi her du çavê xwe bînin. Heç wekî ev sala jî wekî partirê firûka xwe ya sor firînî bo dê gîvka beyê. Firûka rengê wê sor? Erê, ma bo çî ne? Belê pa ev sala û gelek gelek neştiya pare û heger berîkane dest pê kir hîn dê bi xwe bînin ku em dê çi kein. Çimkî ev sala me karê xwe baş çêkirî û me firûka xwe jî mukim ya çêkirî. Ez gelek xwe keyfxweş dibînim ku evro ke hewe li vêrê dibînim. Min hîn yê li vêrê kom kirîn da bêjme hewe Newroz li hewe hemiya pîroz bî. Û da bêjme hewe Newroz nî roj e nî sal e. Ew roje demê kaweyê asingerê Kurd bi miholê xwe tola hemî Kurdan ji Zuhakê xwînmêj vekirî. Bi tiriya gelê arî vê yadê dikene cejn û em jî dê bi vê yadê berî kana firokanê keyn. Û her kesê firoka wî bêyî fêlbazî ji hemiya bilindtir lê hat. Diyariya wî ew mîho heye û lê pîroz bî. Û her wisa digel goskiheyê şîrî jî. Yasa berî kanê wekî sala çoyî hîn divê digel livîna destê min dest pê biken. Û li demê ku roj gehîte nîveka esmanî ew balafira ji hemiya bilindtir diête hejmartin serkeftiya berî kanê. Û diyariyê di berî kanê dê bo xwedanê wê firokê bin û nike di berî kana xwe dest pê keyn. Hello, Pepûle. Hello Pepûle. Hello Pepûle لە ڕۆژانی یەکشەممە چاوەڕوانی بەرنامەی ڕاستەوخۆی Hello پەپوولە بن. منداڵانی خۆشەویست، ئێوە دەتوانن بە ناردنی ئیمێل و فاکس وە یا پەیوەندی ڕاستەوخۆی تەلەفۆنی بەشداری لە بەرنامەی هەلۆ پەپوولە بکەن. چاوەڕوانین. Babo can, babo can, ez dibêjim, ez dibêjim. Dê başe başe kiça min, xwe tora neke hema tu dest pê bike. Amade, dest pê bike! Avdel hişyar be! Nûke gelek hocan e û canim reve çi? Ya. Pîr bike dezî pê di hişta bilind bî. Dezîb di firoka wan ser ya me kevt eger wisa bît ew dê ji me ben. Nehêle ji me bibe nehêle. Lê ez neşim vê lezatiyê bilindtir lê bikem. Firoka wan ji ya me pêstir e. Ez tirsim firoka me bişkêt û ba wê bizivirînît. Ana firoka ji ya me bilindtir e. Sibe bo danêşta dezî saz ke da firoka me ji ya xwe re bilindtir lê bihête. Çi nemaye roj digihîte nîveka esmanî. Arî, roja çite serî direng e. Bîçeke xwe zîrek bike berî roj ava bibît. Baş. Avdel firokayê tenîşa me bilindtir a li hatî. Dîzî dezî siske bilaşta bilindir lê bêtiya me. Dîzî me yawa bilindir lê hat. Ne herê ez bêjim ev sala hevkî fitmeyê mişe bûn. Heke bişê pîçeka dî bi seriya wan bêxe. Baş e. Belê hişyar be gelek gelek bi seriya wan neyêxe. Ê dê baş e. Çimkî her ew nejên pitir bilind bikin. Dê bila dê bila. Av der zehke dîsan ev der giranê de firoka waşa me bilindir lê hat. Dîzî hişta dezî dê bila me şixu xwe re bilindir lê bê. Ya kesî negeyte ya me dê hişta dezî dê dê bila bilind bî. Me dezî nema. Ma ev e çi şansa ha? Germî gavaya oxzay ma me çi re girtî nîne? Ya tîr ya dibinî may. Hê berê xwe bide wê re ha. Ev e çû, ev e zivrî bû, ev e dij destê min kevit û. Dê gelek gelek çep û rast neke arî. Hindî tu bişê bikêşe xarê. Nê ez neşêm kêşim ev waye gelekî pêz e. Bikêşe xarê, bikêşe xarê. Nê tu zanî bijî em kêşe xarê nê ji destê min çû. Wey Xwedê Xwedê ya kevîte xarê. Êdî tiştekî bike ku rûberî bikevîte xarê. Ez neşim, ez neşim. Aha nê tu ê dibînî ya ji destê min derdikevit. Ez bêjim gelî hevala vê carê me bir. Dilê min bi arî û sîsîpanî ve. Firoka wan ya kevîte erdî. Bayek jî ji destê me çû. Hê, her wekî serkeftiyê berîkanê ev sala gelek zî diyar bû. Çi bû firoka wan nahête gotin û mafê wan bû ew serkevin bi det em pîrozbahiya wan keymane rast e. Erê rast e. Nê te bi çavê xwe dîtin bî ez Fatmê ene çiyan bigirim û Hêviye bînim xwarê. bêdeng bin, hêviye bêdeng bin. Baş e. Berîkana me ya ev sala ev dumahîk hat. Olvêrê min divêt gelek gelek spasiya we hemiya bikem. Û ya min ji hewe divêt ew e ku hîn hemî gava giyanê hevalîniyê biparêzin. Belê ez hez kem ku hîn bizanin ku di va cora berîkana de kesê serkeftî û şikestî nîne. Tiştê ku pêtivî ew e ku peydabûna giyanekê birayînî werzişî ye. Ka çawa divêt em hizra xweşiya xwe bikeyn divêt em hizra karê xwe jî bikeyn. Bila babo û zand û baskê xwe hil bideyn û hemî karê xwe bi ser bilindî dest pê bikeyn û bi ser bilindî bi dûmahêk bînîn. Û divê di vê Newrozê de hîn hemî biçine cejnê têko du û her kesişê ku di sil bibî cihêk aş bibin û pîrozbahiya alanî û hevalê twî dikeyn bi serkeftina wan û careka dî cejna hewe pîroz bît û ew diyarî jî li hewe pîroz bin. Berê xwe bide çi çendiyayê dixwedin. Manê di vê dew vî giyayê bixwe, çingî dê bi vî giyayê masan bîtin, dê pê geşê ketin û dê her rosa şêt berhemî dete me wekî şîrî û goştî û bo wê jî baş e û bo me jî baş e. Avdel ew hemî tişta dixwe di vê cihê şiyarî xwe beşerê te jî kê kesk e û giya jî kê kesk e, te hingî tu jî xwarî. Şenê min bixwedin mane ew patana xwe min hizir dikin çi çenda mezin e em dê bo vî giyayê hemiyê ji kî ve înîn. Rastî tu yê hejî ku ev berxe bo te bikevîtin, çimkî tu gelek mandî bûyî gel me de ku em derkevînê têkê. Rast e me jî hariyê kariya te kir ku em derkevîn, belê pa tu gelek gel me de mandî bûyî. Ma ne botan? Belê alan çi pê nevêt. Ev mî hemafê te ye û bo te ye. Aha. Ha. Belê, bo çi hîndê weke ez neşe vî tiştî razî bim. Ya rastî em neşên vê berxê bikeyne sê parçe. Belê pa em şên şîrê wê bikeyne sê cîn bo me her sê ka. Hîn tu razî ne? Alan bira, sala çûyê nîveka wê hingivînî evê sîpanî û arî birî li berîkanê bû me virê kiribû. Ma çawa ye heke em ji nîveka şîrî bi wan a virê keyn? Wisa baş e hewe gote dê nîveka mîhê jê vekem bi wan firê ken. Ne wisa guneh e. Ne bavo ne. Mîh bo te ew dê şîrî deyne wan bi dilê te ye. Erê ez razî me. Dê bila bila gelek baş e gelek baş e dê nîva şîrî deyne wan bila. Keyfa mîhê çenda hatî.